Ewel şî biryara ENKSê ser dûrketina va her sê hizbê ney çêbî biryarek ne baş bî. Ne li cihê xwe de bî qelsî bî ji ENKSê re. Qelsbînî bî ji ENKSê re. Ey înşîqaqat li tevgera kurdî tevgê de û bîma fên ehzaba de çi ehzab piçûk bi çi mezin bi ew înşîqaqat silbî li vegerî ser waqeyê kurdî û ser qediya kurdî bi şikil yanî nayê xwestin ji ENKSê çi kesê çar kesa çêke û her hizbê çêke bişekirîne şireyetê bide wa û bîne demî ENKSê bike. Bileks ENKSê li gerê xwe zeîf bike. Yanî ehzabên reîsî hebî li hizb de gerek ew ehzab mayî mayî be li ENKSê de. Heger şexs edille li ser hebiye û rast biye û vî kesê he dengê xwe da elmen tiştek tebîî ye yanî mesela întîxabata de tiştek tebîî ye kî dengê xwe bide kê gerek e hur be. Ey ne pê kenû ge ra bi 96 kes musteqilîne xwe bireşehîne qaîme ge zil were binezile bêj dengê xwe bide şeş kesa. Bes heger biryara en kesê bî ev tişte ha û iltîzam pê kirî bîn kesê hey û dengê xwe dayî û muxalif bî ji reya en kesê re hingê ew hizba wî li ber de mesûl bî gerek e hizba wî ew wê wê muhaseba wî ekîd serê sed wê muhaseba wî kirî biya dîsanê mayî biya hizba wehdê an hizban partî yan cemaetên Fewzî Şingalî hizba wîfaq wê mayî biya li en kesê de û en kesê wê bihêztir biya wê xurtin. Yê min ji xwe her gavkî yekîtiyê cihê cihê pîrozbîna ye. Dixwazin ne ino îro en kesê li halê xwe jî min dixwaze ew tev dem tev tevlî hev bibe. Tiştek nemîne navê wê meclis meclisa Rojava û yan meclis Wetanî. Em dixwazin yek meclis be. Bes ema lil esef waqiek heye. Rêxistin du rêxistinê başqene ji hevdu, du nêrînê başqene. Niha di vê taliyê de jî em dibînin meclis Wetanî de jî hinek partî derket neavêtan. Niha Yani dawa heye ez zanin şinik partî dî demî meclis vatanî. Bes ez bînî nokta dof. Ji ber çi çi gurê xistinê way dî baş qenim. Hegî hedefa wa ji bo êkîtiye, ji bo biratiye wellahî tiştekî baş e. Diyar misteqbil niho elana demî ji bo tevlî meclis vatanî bî. Rêxistinê wê tu rêxist ber êkîtiyê min tê de nedît. Bilakis min dît gotinê wê neqdit meclis vatanî dikir got ji ber çi hewa zûtir ev kes neş neavêtine. Û nîrînê wa gelgê dijî tev demê bî. Hinga Tayeb tu çawa teamulê kî îro tev dem îro li waqeeke, îro li erdê ye. Îro bê bixwazin nexwazin bê em destê xwe bêxin hev, hev re vê îdarê bibin serî. Hegî tedîlek vê îdarê de çêbe, hegî çê hebe elmuhum bê dest mû destê xwe bêxin destê hevdû de hev re bisêrî. Îro bero Kongrê Sisê yê Encûmena Niştîmaniya Kurdî diçin û tebayiya partiyên mayîn ji derve ji derveyî Encûmena Niştîmaniya Kurdî ku ê kaxezê xwe qedimandibe ku derbas bibe cihê rêz û îhtiramê ye ku derbas bibe. Ev encûmenê hanê divê bi tebahiya miletê Kurd îro di Kurdistana Sûriye de ev derî were vekirin ji tebahiya vî miletî re ku ev Milet derbasî vî encûmenî bibî. Gava ev milet derbasî ku Encûmenê Niştîmaniyê Kurdî bi rengek nû bikeve ser sahê, nêrîna min de gava ev kesên mayîn ji derve, tebayiya partiyê îro mayîn ji derve ku derbasî encûmenê bibin wê cihê başiyekî bê. Her yekî mejîk serî wî nade, her yekî nêrînek cem heye, belkî tiştên baştir çêbin, ev Encûmena Niştîmaniya Kurdî gavnê xweşiktir pêşerojê de bavêje. Encûmena Niştîmanî Kurdî ez dibêjim pêwîstiya wê heye ku her kesê daxwaza tevlîbûnê wa bidê wa erê bikin ser. Ji ber pêwîstî bi her kesekî heye, bi her rêxistinekî heye, bi her partiyekî heye û her yekî roleka wî heye. En kesê an jî Encûmenî Niştîmanî Kurdî şaşîtî kir dema va kesên dengê xwe dayîn tevdemê partiyên wa kesayetiya wa xwe kiriba ne partiya wa. Nima çênabê û aqil jê nagirê kesek çekî bikê partîkî pê re bişewitênê.